çavên te xweş çavên Xezalê ne çavên Xezala li beriyê û qirka te dirêje delalê ne qirka qazêya Qumriyê û qirka te dirêje delalê ne qirka qazêya Qumriyê. Dikarim bêjim di serî de li malbatê dest pê kir. Ji ber ku her ku tu dibihîze qîmeta ku li hemberî muzîkê ji malbatê te tu wisa teşe digre bi rastî jî. Ji ber ku li malbata min muzîk asteke de pir bi qîmet bû. Em li bajarê Tirkiye mezin bûn, li Manîsayê mezin bûn, li wê derê xwedê da. Lê dîsa jî bi zimanê dayîkê û bi hunera bi çanda xwe û bi zimanê Kurdî ez mezin bûm. Ev jî bandorê li ser jiyana min kir. Li ser karê ku ez aniha dikim kir û dikarim bêjim ez her sibe û êvar bi dengê bavê xwe radizam ji ber ku li hundirê malê her tim strangotinek hebû yani amûr lê dixistin tembûr jî lê dixist mixabin niha ne di nav me de di zindanê de bavê min hunermend de ew jî axîn ji vê derê jî silav dişînim ji hemû girtiyên azadiyê re. Dikarim bêjin bi rastî jî bandorekê ku di muzîkê de li te dike ya ku tu ji biçûkaniyê dibihîze wî jî bavê xwe girtiye min jî bavê xwe girt bi malbatê de ji xwe birayê min û xwişka min jî karên muzîkê dikin yek keman lê dixe yek jî çelo lê dixe Baran û Şeval. Dikarim bêjim bi malbatî dest pê kir û aniha jî qîmetdayîna li ser muzîkê bandorek wisa li ser min çêkir. Ez dikarim bêjim li Aram Tigranê 12 saliya xwe de min dest pê kir û min dev jî Akademiya Zarokan min dest pê kir nêzî 4 sal min xwend. Piştî wê min dest bi Akademiya mezinan kirim derbasî ma muzîkê bûm. Sistemê jî min bi dereceyekê de baş bi serketim dibistana güzel sanatlara lê ez wê demê jî bavê min her tim digot na gerek tu biçe saziyên me gerek tu biçe Aram Tigranê min car caran digot ez dixwazim muzîkê tenê konsantreyî muzîkê bibim muzîkê bixwînim û carna jî wisa ez micarna jî digot na ya belkî tu karekî din jî bike ka hinekî biponîje bavê min her tim wisa min bi rastî jî di bir rêyekê din na te muzîkê bixwîne niha ez fêm dikim muzîk lê li ku derê muzîk li saziyên me muzîk di nav civaka me de muzîkê tê bixwîne li her derê min dikarî bu muzîkê bikira min dikarî muzîkê xwe pêş bixista ama meseleya bavê min te li kîja saziyê tu li kîja saziyê xwe pêş bixî tê şêwaza we saziyê bigire ji ber ku karê ku saziya me aniha dike bi rastî jî saziyên me dike û ez lê pêş ketim ne tane kare muzîkê tu civakê pêş dixe tu dibe mînak ji bo civakê tu nifşên nûrê dibe mînak tu tekoşîna li ser muzîkê tê kirin bi azadbûyîneke baştir û bi zimanê xwe tu dikare li saziyên me bike niha ez li sistemê bixwînim bi rastî jî ez ê bi zimanekê ku ez fêr nebûme pişre fêr bûme ez ê karê xwe bikim çima ez zimanê ku pişre fêr bûme karê xwe bimeşînim ez piştî wê heta 5 salê li zarok mayê de berdewam dikin piştî wê tên ma muzîkê amûr heldibijêrin tu bi çanda xwe mezin bibe ew kes bi çandê mezin bibe bi zimanê xwe dayîkê mezin bibe muzîka xwe bike ew di pêşerojê de dizane wê ji bo civakê çi baş be vê tiştî dizane ji ber ku wisa têşe digire wisa fêr dibe niha jî ez li ma muzîkê bi rastî û taybet saziyên me hiştiyê ku em misyona temsiliyeta muzîka Kurdî bi rehetî û bi azadtir pêş bixin bidin civakê ev ji ber bi rastî jî ji ber alîkariya wan û ji ber ku perwerdehiya wan ku heta îro saziyên me me anîne vê astê rêya min ê muzîkê ez dikarim bêjim ji xwe anî ziman li malbatê dest pê kir li cem bavê min dest pê kir
لی جبو کو تو به آوایی که پروفسیونل تر کاری خوب بمیشین دو به تو پروردهی که بگره یعنی او هستن ردا هستن من پروردهی کل مالبات دست بگیر اما پشتی و تو بخوازی وی کاری بمیشین دو به تو پروردهی که پروفسیونل بگیری بو شوازا جیانا من پروردهی سازیرمه از دکارم بیجم بو ری که باش و از پیشرجا خو آنها دبینم براستی جی هری دا بوره گردای هری داوی از چوم جم باوی خو هفدیتنه یا باوی مگود دل من دمای من کار خو موزیک نمشاندی از 10 سال زندان دمه لی از هر کلی لی در رستوران بیجم دخینم من direkt برسیف دا مگود وسانه فکره تو نها کار موزیک الجم خو والله هستیکه تو بجی قین من والله هشت از نها عالیه کی دل من والله لسر موزیک لما قلت ام هول ددن تکوشینا ما اول کو ام جیت کوتوال اشتی ام تجابکن به مالبات به خوشکو براین خو براستی بوسا کلیه کده پر زده کیف خوش بو جبوه işte من خواستون کار موزیک دبن تو کار کومینه از کارم بیجم لمالبات اجی دست بکرش برکو ام هر چارجی کارن موزیک دکن ام به هفر دکن نه هاج ام کار خوی موزیک دکن بابا من جارنا ملودیان دشینه نوتایان دشینه استران دشینه ام به تلفن de قید دکن چتن کو مقید گیری ام جه ددن گوداری کرن کیف خوشیه که پر مزنه چتا کو بابا من حتی و ani حتی و روزه و دمه تو ایدی و دمشینه